Dema xweş be temaşevanên hêja îro em li stasyona sereke ya ava vexwarinê ya Şêxlera Jorîn ku li rojavayê bajarê Kobanê dikeve li ser çemê Firatê ku ev stasyon ava vexwarinê digihîne bajarê Kobanê û gundewarên wê di êrişên hane ku 8 Kanûna sala 2024 an de li ser herêmê dabû destpêkirin wek ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ku di nav van êrişan de jî navendên xizmetguzariyê wekû ciyên stasyonên avê, stasyonên kerebê diguhatin armancgirtin. Yek ji stasyonên sereke ya avê ev stasyon bû ku hate armancgirtin. Hevalê min Bozan alîkar be. Zirara ku gihîştiye vê stasyonê bi we re bi riya dîmen parve bike wek hûn dibînin ev stasyon ji aliyê balafirên şer yên dewleta Tirk a dagirker ku hate armancgirtin zirarekî mezin gihatin vê stasyonê ku hemû stasyon ji xizmetê derketiye gelek zirar gihîştiye elektrîka wê bi temamî xerab bûye. Çareseriyekî pir zêde jê re gerek e, karekî pir zêde jê re gerek e ku ev stasyon were were serrastkirin careke din. Wekû hûn dîmena de jî dibînin îro ku gelê Kobanê gundewarên wê hatine vê stasyonê li vê derê hûn dibînin ku çawa gel bi hev re bi dayik, bi bav, bi ciwan ku li vê derê ev dîwaran ku bi blokan çêdikine ji ber ku karmendên avê gelek caran xwestin derbasî vir bibin, xwestin ku xwestin ku vê stasyonê carekî din têkin xizmetê lê ji alî dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ku her karmendên avê dihatin armancgirtin rê nedidan ku karmendên avê bikaribin vê stasyonê serrast bikin ku avê carekî din bigihînin Bajarê Kobanê û gundewarên wê. Wek ku tê zanîn ku destpêka êrîşên hane ku li ser bendava Tişrînê û Pira Qereqozax de dabûn destpêkirin dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ji wê çaxê de ku ev stasyon hatiye armancgirtin û av li ser bajarê Kobanê gundewarên wê bi temamî qut bûye. Lewra vê carê jî her dixwazin vê stasyonê careke din têkin xizmetê lê dîsa li rastî êrîşan tên. Ji bo bêhtir derbarî ku zirarek ku gihîştiye vê stasyonê her wiha hewldanên hane çareseriyê ku ji aliyê Rêveberiya Avê ve dihat kirin û li rast êrîşa dihatin ku ji bo em agahiyan bêtir derbarî vê yekê de bigirin li kêlek me Zozan Xelîl Rêveberiya Ava Vexwarinê ya Kantona Firatê li gel me amade me bêhtir ji wê nas bikin. Heval Zozan em spasiya te dikin ku te derfet da me. Îro wek ku em niha jî dibînin wek ku karmendên avê wek ku gelê Kobanê gundewarên wê derbasî vê stasyonê bûne ku bikarin vê stasyonê careke din têkin xizmetê. Ez dixwazim destpêkê vê ji te nas bikim. Di armancgirtina vê stasyonê de zirarekî bi çi rengî gihîştiye vê stasyonê? Gelek caran we hewl da hûn têkin xizmetê carek din karmendê we hatin armancgirtin. Ez dixwazim agahiyan di vî warî de ji te nas bikim. Navê min Zozan Xelîl e. Rêveberiya ava Kantonê Firatê ye. Ji xwe yekî mehê di diyan va miheta me a sereke a bajarê Kobanê gundewarê wê. Em bi bajarê Kobanê bi giştî nêzikî 200,000 însan kete meha çaran e bê ave jiyan dikê ye. Li kêlekê wê gundewarî hene ku di vê stasyonê de hatî girîdan ew jî nêzî pêncek gund e mehrûmî avê ye. Ew jî gihîşte çar meh ne. Lê yekî mehê di diyan dewleta Tirk bi riya balafirên şer va mihetan sereke hate hedefgirtinê ji xwe zirarê hatî vê mihetê jî diyar e ji xwe we niha di rê kemîran we diyar kir jî. Lê em nêzî em 15 rone li vî derê ferîqê mê siyanê em vê mihetê careke din ê ava bikin. Lê ew çeteyê hene li kêlekê em bê çemê Furatê ji xwe di navberî me û wan de ve çemê Furatê nêzikî 350 metre yanî em şorê Dengê me dige ev de jî. Ew li wê hêlê karê xwe dikine kes tadê nadiye wan. Ji xwe belkî di rê ew ê re hûne bêlibî ye ku ewna kar û xebatê xwe li wê derê dikin. Lê demê em têne li ser vê estasyonê ku ji bo bajarê Kobanê ew nêzî çar meh ne di krîzeke mezin de bê av jiyan dike ew gundewarana lê demê em tên ferîqî mêsiyanê têne hedefgirtinê jî. Yanî îro şeş rone li ser hev de ku demê têne vî derê têne hedefgirtinê li erebê me xistin. Belkî diyar e ji li vî derê ye ku me va çêkir ku bikeve xizmetê careke din ê lê xist. Lê eynî demê de piştî saetekê careke din ê me hat çêkir ji bo bajarê Kobanê. Ew qasa berxwedanî ku bajarê Kobanê kir me jî xwest keriya şîrketê avê avê bi lest bi vî miletî gîne bi bajarê Kobanê gundewan lê ewna naxwazin ku em werine vê derê. Ji xwe va stasyona a miletê Kobanê ye ê gundewarê wan e. Yanî ne em bê Nuqteke eskerî ye, saziyeke medenî ye. Heval Ozan bibûrîne ez dixwazim vê ji te nas bikim. Yanî. Ji ber ku agahiya gel hebû ku ewqas car karmendên avê dixwazin vê stasyonê ku carek din têkin xizmetê li rastî êrîşan hatin. Em îro dibînin ku miletê Kobanî miletê gundewarên Kobanî îro bi berê xwe dane vê stasyonê ku bibin mertal ji karmendên yên avê re ku bikarin vê stasyonê serrast bikin av bigihêje bajar û gundewarên wê. Yanî hûn vê yekê çawa dibînin, çawa dinirxînin bi xwe? Yanî ji xwe berxwedaniya Kobanê diyar e jî çawa ku bendava Tişrînê ku hate parastinê, berxwedana wê ku ji hemû diyanê dinyayê re hate diyarkirinê ku çawa kereba xwe me parast, hîro gel di wê ewê de ku werin ava xwe jî hîro biparêzin. Lê hîro gel hatiye gundewarê Kobanê û bajarê Kobanê piştgirî ku me din ku careke dinê em vê mihetê ava bikin ji bo ku av bigihêje. Yanî ji xwe diyar e jî xuya ye ku milet ji vê xebatê bi me re alîkar e ku ji bo ava Kobanê bigihê kîjekê. Belê Eva Zoza em gelek spasiya te dikin ku te ev agahî ji me û temaşevanan re parve kir. Sax bê, spas ji bo we jî. Belê temaşevanên hêja wek hûn dîmena de jî dibînin xebata gel berdewam dike li vê derê li kêlek karmendên avê ku bi destê xwe wek hûn dibînin kesên temenmezin in, dayik in, bav in, ciwan in li vê derê li kêlek karmendên avê dîwaran lê dikin. Ji xwe hevalê min Bozan alîkar be em hindekî rêya dîmen bikarbin nîşanî we bidin ku ev devera ku niha di dîmen de xuya dike ev çemê Firatê ye. Li pişt çem jî ku bajarê Cerablusê yê ku ji aliyê dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê de dagirkirî ye ku çete li pişt wê avê ne her ji wî alî ku dema karmend derbasî vê stasyonê dibin li rastî êrîşan tên ku dixwazin her gelê Kobanê û gundewarên wê di nava zehmetiyan de bihêlin. Em niha dixwazin nêrînekî din bi we re parve bikin ji dayikên ku derbasî vê derê bûne. Yadê merheba ji te re. Ehlen wesehlen. Niha hûn îro hatine li vê derê ji bo çi hatine derbasî vê stasyonê bûne? Em ji bo kerebeyê xwe û ji bo avê xwe em hatine. Em însana medenî ne ku çi qasa dikire hedef, avê me dikire hedef, kerebeyê me dikire hedef. Darê li avê dixînê, li kerebeyê dixînê, li cî xazê dixînê, li cî nên dixînê, cî nên firnê nên dixînê, li cî her tiştî me dixînê. Ka demokratî li kur e? Ka hiqûqa li însanî li kur e? Hiqûqa li însan heba wê bigota kanî ma heqê va însana tune ne ku va însana Xwedê kurmancan mexê em bêavin. Em satilê vê em nika bikirin em satilê vê kominê bi çi xwezî dikirin? Ji bo çi? Ma te çi re em şera kirin ola? Saet xweş yadê belê temaşevanên hêja ev jî helwesta dayikek ji Kobanê bû ku îro ew jî berê xwe daye vê stasyonê ku li kêlek karmendên avê ku bi yek destî bikaribin vê stasyonê serrast bikin carek din têkin xizmetê ku av bigihêje bajarê Kobanê û gundewarên wê.